Têm stûdyo û vê meseleyê û vê teqînê û ev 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 tiştê ku yanî li hatî serê Qamişlo li gel berpirsê dîska Rojavayê Kurdistanê di tora medyaya Rûdawê de li gel Husên Omer gotûbêj dikin. Husên bi xêr hatî çima Qamişlo çima? Yanî ev înzara çi bû ev teqîna mezin ku serê vê sibê li Qamişlo? Dizanê Qamişlo cudahiya wê ji bajarê dî yê Rojavayê Kurdistanê. Berî her tiştî Qamişlo mezintirîn bajarê Rojavayê Kurdistanê û dilê her Kurdekî Rojavayê Kurdistanê de jî Qamişlo weke paytexta Rojavayê Kurdistanê tê dîtin. Ev bajarê mezin ku xwedî pêgehekî remziyet di nav Kurda de niha di nav çar desthilatê ewlekariyê de dabeş kiriye. Ev xaleke zor giring e. Qamişlo di nav çar hêzên ewlekariyê de dabeş kiriye. Çargoşeya Emnî, Hikûmeta Sûriya, Hêzên Asayîşê û YBK, Hêzên Berevaniya Niştimanî bi ser Sûriya ve, bi ser Hikûmeta Sûriya ve, Hêzên Sotoro li nava rasta taxa Wista we ne. Ew çar hêzên niha di baweriya min de her çiqas odeyeke operasyona ya ewlekariyê hebe jî ji Qamişlo destê Hikûmeta Sûriyê de ye. Sereke ew odeha ew van erkê ewlekariyê dabeş dike. Lê bêguman wê xelelek tevlîheviyek çêbê wextê çar desthilatê ewlekarî di bajarekê de hebin di rewşeke şer de, di rewşeke şerê li dijî terorê de rêxistineke weke DAIŞ'ê de ev na rêya îxtîraqê xweş dike. Em tev dizanin heke hikûmeta Sûriya bê, heke artêşa berevaniya niştimanî bê, eker Sotoro bê evana weke Weke kiyanên siyasî, weke helwestên siyasî kîndar in li ser Kurda. Gelek cara jî yanî pevçûnên sînordar jî li Qamişlo di nav van hêza de çêbûne. Ev na xalek. An ku gelo hemahengî di nav van her çar hêzê ku Qamişlo kontrol dikin bi şêweyekî ewlekarî. Hemahengî heye, asta hemahengiyê çawa ye? Çawa zanyarî û ê hewalgirî bi taybetî gel hev dabeş dikin lê na. Hemwelatiyekî niha di gotina xwe de got, çawa ew kamyona mezin derbasî navenda bajarê yanî taxa xerbî rast e ne navend û sentera bajar e lê yek ji taxê di nava bajar e. Ew kamyon bêguman ew kamyon bêguman ser rêbendina re derbas bûye, ser seyterena re derbas bûye û di wan seytera re xilas bûye. Xaleke dî ya Xirq hebe. Bêguman ez ez dixwazim ser wê ez dixwazim behsa wê bikim yanî niha Berî her tiştî xelkê nişteciyên Qamişlo îro ê ji derve hatin ji ê resen ji xelkê cih bêhtir bûne. Piraniya wa xelkê hatin jî ji Reqayê ne, ji Dêrezorê ne, ji başûrê Hisiça ne. Yanî ew herêmên ku weke wargehên DAIŞ'ê yan DAIŞ tê de maye demeke dirêj yan jî hîn tê de ye. Gelek xelkê ku ji nav wa herême hatine hê malbatê wana û eşîrê wa û xelkê wana di nav DAIŞ'ê de ne, di bin kontrola DAIŞ'ê de ne. Ev e rê didê Îxtîraqê hejmareke mezin ji xelkê biyanî bi taybet ji Ereb ji wa herêmê di bin destê DAIŞ'ê de hatine nav bajarê Qamişlo. Di nava asayîşê de jî cih digirin Xaleke dî ew e jî ez dixwazim behsa wê jî bikim. Na xelk dibêjin em weke rojnamevan zanyarî ji me re tên rojane ku hejmara pêkhateyê Ereb di nav hêzên asayîşê de bi şêweyekî zor berçav mezin bûye. Bêguman tu tu nêrîna me dijî pêkhateya Ereb nîne. Lê ez dixwazim wê xalê bijim ku ev Erebê tevlî hêzên esayîşê dibin bi taybet ji wan herêmê ku berê DAIŞ kontrol dikirin weke Til Hemîs û başûrê Qamişlo û başûrê Hesekê û Til Birak û pê de here heta tu bigihê Şedadê û vê mentiqa baş di nav herêmê Kurdî de mutedaxil. Ew îmkaniya îxtîraqê zor zêde dibe. Gelek xelk dibêjin dibê em ji Qamişlo têne heta ser sînorê başûrê Kurdistanê em di ser rêbenda re derbas dibin piraniya endaman Pêkhateya Ereb e. Dîsa ez tekez dikim ku tu nêrîmna me li dijî pêkhateya Ereb weke pêkhate nîne lê ev hesankariyê dike ji ber ew xelkê hanê gelek xelk di nav esayîşê de ne eşîra wa hîn di bin destê DAIŞ'ê de ev pêwendiyeke civakî çê dike hesanî dike îxtîraqê. Tiştekî dî xaleke dî di vê derbarê de ew hêzên Kurdî ê ku li deverên Erebî xurû şer kirin weke Til Hemîs, weke Şedadê, weke niha Munbic, Em bikin û nekin her çiqas ku Kurd di baweriya wa de ku eve karekî stratejîk e yan ji bo emniyeta wan a pêwîst e, lê pêkhateya Ereb ji aliyê DAIŞ ve û ji aliyê opozisyona Sûrî ya tundrew ve, ne DAIŞ tenê ji pêkhateyê Ereb dijî Kurda ye. Opozisyona Sûrî ya piraniya wêna ya radîkal ya tundrew kîndar e li ser Kurda û dijberiya xwe bi Kurda re dibîne bêhtir ku bi rejîmê re bêne. Ew hesanî dike ku pêkhateya Ereb tê vedin berve ku Dijberiyek, sîraeke kurdî-erebî heye, dibêjine wa kurd jinê we dikujin, zarokê we dikujin, erda we digirin, talan dikin, malê we dagîr dikin. An ku provagasyonek, têvedanek ji aliyê van grûpê tundrew çi DAIŞ bê, çi Cebhet Nusra bê, çi pêkhateyê dî bin, ji bo ku ereb li ser Kurda werine. Gelek kes behsa wê yekê dikin Husên yanî êdî êdî pêwîst e ku ev pêşmergeyên Kurdên Rojava ne ku li vê derê perwerde bûne, şerê DAIŞ'ê dikin, derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin, li gel YPG'ê wî wî beşî Kurdistanê biparêzin. Yanî bi rastî derbasbûna wan pêşmergeyan li ser ewlekariya Rojavayê Kurdistanê di xalê sereke di vir de hene. Divê em vekirî bêjin êdî nema zimanê diplomasiyetê wana dike. Li Rojavayê Kurdistanê beşekî mezin ji miletê Kurd vê desthilataha nûnerê xwe nabînê. Ji wilo bêhtir jî dibînê ku ev desthilata wî wî digirê, wî dikê zîndanê de, çalakî wî rê li pêşiyê digirê. Li ser hildana aleke kurdî li ser cenazeya hunermendekî kurd du kes hatine girtin. Ev yek ji çar roja ve yek ji duho ve. Ev eger ev nakokiya siyasî, ev dubendiya siyasî Rojavayê Kurdistanê newê rakirin an ku her du encûmen, her du aliyên nakokiya siyasî newne cem hev û ev hêza pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê nevegerne ser erda xwe ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê bi tevabetî. Ew ê alîgirê Rêveberiya Xweser û Tevdemê ne, ew ê alîgirê ENKSê û serbixwe ne. Bihsin ku ev hêzên Rojavayê Kurdistanê parastinê dikin û berevaniyê dikin hêzê wan e, nûnerê wan e. Bi vê şêweyê hanê ne tenê wê rê li pêşiya îxtîraqatê weke vêna werê girtin yan jî sivik bibe, wê Vegereke berûva jî ew çawa koçberiya niha zêde ji Rojavayê Kurdistanê dibe, wê vegereke berûva jî çêbibe, wê xelkî ji derveyî Rojavayê Kurdistanê vegerin, wextê bibînin desthilata wî ya siyasî yek e û nûnertiya wî dike, wextê bibînin hêzê leşkerî û berevaniyê jî zarokê wan e û berevaniya wa bi şêweyekî hevbeş dikin. Bêyî vê na îro ez dixwazim talî de bêjim yek partî bûyera Qamişlo ya îro careke dî ji bo cara diha tekez dike ku îdî Rojavayê Kurdistanê bi yek hizbê nayê îdarekirin û nayê hukûmkirin û nikarê berpirsiyariyetiya sê milyon Kurd Rojavayê Kurdistanê hizbek bi tena xwe bibê her çiqas bihêz bê û her çiqas jî zordar bê. Gelek spas Husên Omer berpirsê Dîska Rojavayê Kurdistanê Tora Medyaya Rûdawê de mîvanê me bûyî. Spas.